Mezopotamya vê serdemê bi dermankirina birînê xwe ve mijûl in. Her çiqas birîn kûr be jî çare û derman kêm nabe. Hîna duh bû dixwestin Kobanê bi nefreta xwe bifetisînin. Lê îro ev şarên berxwedêr dibin hêvî û rûmet ji bo tevahiya mirovahiyê. Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja piştî em li Kurdistanê li gelek devera em geriyan em hatin erdnîgara Rihayê. Niha em li navçeya Pirsûsê ne li gundê Midêp em hatine vê derê em li vir min dixwazin xwarinekî navdar bînin ser ekranên we. Em li ciyekî wiha ne ev der sînorê Rojava ye li pêşberê me Kobanê ye. Wek tê zanîn Kobanê bi berxwedana xwe navdar e li cîhanê. Em jî hatin em bûne cîranê Kobanê li gundê Midêp. Em ê xwarinekî navdar ji we re çêkin de ka werin em tev bi hev re temaşe bikin. Îro em ê ji we re kîja xwarinî çêkin li me temaşe bikin. Herêma Rihayê bi qasî heremek kevnar û dîrokî ye, her wiha di aliyê xwarin û xwaringehiyê de jî gelek dewlemend e. Bi tevlî navçeyên xwe her deverek Rihayê parçeyek ji bihişta xwarinê ye. Navçeya Pirsûsê jî yek ji van ciha ye. Bi tevlî gundê xwe ve diyarê çandinî û hilbirîna berhemên xwarinê ye. Li vî deşta bê ser û ber gelek cureyê ziraî şîn dibin û ev yek jî dibe wateya jiyana gelê herêmê. Selam aleykum. Merheba ser sera ser çawa. Merhaba. Merhaba işte. Çay. Sağ bin. Tu baş î? Çavdar naş dikim sağ bin. Çar. Belê me got em hatin gundê Midêp Midêpê. Em ê xwarinek em dixwazin çêkin ji temaşevanê xwe re. Ser çawa. Dayika Emîne Erê. li cem me ye. Em ê bi hev re xwarinê çêkin ez ê jî bima alîkar jê re. Te îro ji me re çi çêkî li vê? Ez ji ber re şîva me yê bav û kala me çêdikirî. Boranî ye. Boranî. Boranî, eh. Belê îro em ê xwarina boranî çêkin. Erê xwarina boranî çêkin. Xwarina boranî xwarinekî kevnar e, kevn e. Belê, belê. Yani berê jî hebû. Berê jî hebû. Min xwe nas kir çêdikirin heya ro îro. Yani tibiyatê tê nayê heye ew. Erê, ewa şîva hebû. Ê nexwe xwarinekî bi qedr e ez dibêjim. Çi demî we çêdikir? Yani daweta de, şahiya de, şîna de çawa? Ê hana daweta de şew, ê ha pira qedîm meha Remezanê de. Meha Remezanê? Erê, a qedîm meha Remezanê Dîsa wek mêvanek tiştek ku bê. Mêvanek hebû, a ji xwe re şexsî re jî çêdikirin. Çunku şîveka herêmî hem qîme zehmetî ye hem xweş e. Dema xwe xweş e. Yani çêkirina wî jî hinek zehmet e. Lê tabi erê bê zehmet e. Em jî dixwazin vê zehmetiyê jî bibînin. Xwarinên di rêzê de em naxwazin nîşanî temaşevanê xwe bidin. Bila hem bi qedir be hem xweş be bi qîmet be. Xwarinên wiha em dikevin ser ekran. Em jî me got dema me hat çûne Rihayê xwarinê wî yê xweş hene. Erê xwarinê re xweş hene. Alê Pirsûsê ev der deşta deşta Pirsûsê ye em cîranê Kobanî ne. Erê cîrana Kobanî vêla me Sirûc e. Ê baş e nexwe em zêde dema temaşevanê xwe negirin em dest bi xwarina xwe bikin ez bawerim te hinek hazirî jî Hazirî kiriye erê. Hin malzemeyên ku dikevine navê Şîvê hazire benda te ye. Belê temaşevanên hêja dayika Emîne îro ji me re boranî çêke niha em ê dest pê bikin em rabin herin Ez bana yardımcıya xwe kim jî. Baş e ew jî bi me re Yardımcıya min jî Nazlı. Ev gundê ha li deşta Sûricê li gundek li ser sînor e. Ew sînorên ku welatek parçe parçe kiriye. Lê di gel perçekirina bi dehan salan dîsa jî nikariye hêviyên gel û welatê dilan parçe bike. Ev gund jî mînakek vê rastiyê ye. Belê me got em hatine gundê Midêp em ê li vê derê ji we re boranî çêkin dayika Emîne wê ji me re boranî çêke her wiha alîkarî jî li cem me ne wê jî alîkariya me bikin Nazlî û Fatma ser çawa. Em spas dikin ji bo we. Niha me malzemeyê xwe amade kirine. Tu yek bi yek tu dikarî ji me re bêjî çi dikeve nava boraniyê tu vê pêşî. Belê. Va goşt Goştê çi ye? Ê dewê re, ê berxê ye. Ê berxê ye. Erê. Ava ya dikeve kê va tê re dikele. Ev nok e. Nok e, va nok e. Tamam. Ev jî goşt e, ev çi ye? Va goştî mê kut ser kê vir dikute. Ha we kutaye vî goştî. Kutaye. Ha goştî kutayî ye. Goştî kutaye. Belê. Ew ke içi vir keve. Va jî silke. Ev jî silke. Silke erê. Belê. Ez. Ev ya jî ew ê wan malzemeyê dî ji me re bêje paşê. Ew malzemeyê din. Va bîberê reş e û xwe ye. Va bulgurê çîg e. Va jî îsotê malay desta çîg e. Îsotê malay ye. Ji xwe îsotê îsotê Rihayê meşhûr e. Meşhûr e. Erê. Dimsî dimsî firenga ê şamikayê ew e. Va jî desta çîg e. Erê. Ê kam dest pê bikin em xwarina xwe çêkin. Niha bi çî hûn ê dest pê bikin? Bira ew çik çêke. Hevîrê wî çêke. Hevîrê wî bisê. Bisê. Hevîrê wî hevîrê wî ev hûrik e. Erê. İsote. İsote, pîvaze. Pîvaze. Ev dikeve navê. Erê. Ev dike îsota reş e. Ew. Erê bîber îsota reş ez wanî bêjim. Dimse bû. Dimse. Kevçiyek dimse. Bo bîbere dur va jî xwe ye. Ew jî xwe ye. Erê. Erê. Tamam. Wekî dî bila Fatma ya hevîr bike. Erê. Niha têke vê re bisê Tamam. Tamam. Va jî wanî hûr dike diqeşêrî. Ev jî dikeve navê. Ew cihê dikele. Va goşta nok va silka cihê dikele. Yani her yekî cuda cuda. Cih şona xwe heye. Belê belê. Va cihê tê dikeve vêrê tê sira çê dibe. Goştê kutayî Erê. em dêxine nava hevîrê ku çêkin. Erê. Ew ê bibe çi? Holik be. Ew ê be holik. Holik. Ew glover çêbin. Ew çûçik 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 glover ve çûçik çêdikî. Dikî tawê jî vî rûnî de jî diqewrînî. Sor dikî. Baş e. Kavan em silkê xwe çêkin ka tu çawa çêdike nîşanê me bide. Bila Fatma jî hevîrê xwe bike. Aliyê wî yê hêşînayî pelê wî nakeve nav. Na. Ew ya temamî jê derdikeve. Va temamî jê derdikeve va ayrıca dibe yapraq. Sarme. Va jî dibe sarme va jê cuda ke. Cuda mirov dikare xwarinekî dî. Xwarinaka hezkirina goreyê. Nayê avêtin. Na. Va nakeve kê. Tiştekî gundî tiştekî xwe navêje. Na na. Gundî diwestin dizehelin çira çekin. Li cem we silk şîn dibe? Çê dibe na? Berê her tişt şîn dibe. Wekî dî hûn mesela araziyê we pir e û deşt e ev der deştekî fire ye berî ye. Pira fere ye pira xweş e av tune bû tiştek şîn tune bû. Ana aniha her tişt şîn dibe. Ê hêdî baxliyê Yani hêşînayî ema bêje her tişt derdikeve lê. Hêşînayî her tişt derdikeve. Baş e. Îca viya hûr dikî. Em ya ji vir rakim bila. Qenc hûr dikî. Yani hûr hûr çê dibe ne? Em ji ber ku em dixwazin her tiştê wî yanî çi çawa çê dibe wek bav û kala çawa çê dikin em dixwazin vî awayî nîşanê temaşevanê xwe bidin. Dema ku ew jî li malê çêkirin. Bila xweş çêbe yanî bila tiştekî kêm nemîne ji ber yekî. Kêmaya vî qet tune. Tamam. Kêmaya vî qet tune. Avaya nava dike çê holik va hevîra dike holik ve dike çêkî desta xwe biqewrînî vî jî bikeynî ez. Ew ya hevîrkirina wî. Erê. Demek dirêj jê re lazim e yanî çiqas divê bê hevîrkirin? Wa qasî 20 deqa bisê. 20 deqa divê bê hevîrkirin. Erê. Erê. 20 deqa zêdetir jî. Weke kiftika xav çêdibe yan çi köfte çêdibe ne? Erê. Va çi köfte nolê vî nabe ew hîn bawetekî dibe. Erê ew hinekî dî zehmettir çêdibe. Vayê şîvê wanî dê têsta. Belê belê. A nava pîvaza jî. Ew pîvaz wê tê de pihele. Na, me ji gijê dest. Ha. Ev vaye cudayê vî vaye. Niha ez nîşan bidim. Erê. Temaşevanên me bila bibînin ev pîvaz gir gir hatine parçekirin. Hûrkirin. Û bî awayî dikeve nava wê hûrkê û piştî ku di nav de baş tê hevîrkirin tama xwe didî ava xwe berdide û paşî jê derdixin van tiştê ku dimînin wê jê derxin tamam. Tiştê mayî pîvazê gît ki jê derxin tê de nav. Ha me wiya jî hîn bû ew tiştekî muhîm bû. Erê. Min de ez vî hûr kira doşa wê bim ez lew xwe re bêjim. Tamam ya tu tu hûrkirina biqedîne em zêde asteng nekin. Na na. Ez dixwazim tiştekî dî bibijî bêjim em hatin gundê Midêp me xwest ku ev xwarina dîrokî kevnar û navdar her wiha em li derve çêkin. Em nekevin nava hundir. Nekevine metbaxa de û xwe asê nekin. Em dixwazin wek zemanê berê çawa dihate çêkirin em vî awayî çêkin li vê derê Tifika me heye li vir hûn jêr bên argûn ne şaş bim. Li alê Amedê dibêjin kuçik. Em ê tifkê ser tifkê agirê xwe jî bikin. Niha ev hûrkirinayî qediya. Ev ê ser agir bipije. Hewceyê bihele yan zêde guman çiqas divê bikele? Nahile. Çiqas bikele jî nahile. Ha yani. Çünkü keskeyeka şîneka şebab e. Pak bişû. Belê. Xuşxanê mikire xuşxanê goştî wî serkî nokî wî serkî û bikelnî. Ev ê çiqas bikele baş e? Vaya kêmî saetekê. Kêmî saetekê. Kêmî saetekê bikele. Tamam. Xwarinekî zehmet e jî. Demekî dirêj divê em tê ve bimînin. Zehmet e. Îcar va zêdeyî zehmet e. Ez li xwe re bêjim. Tamam eva hazir e. Ev ya em ê bidine Nazlî bila viya dest pê bike bikelîne. Nazlı can. Bişo. Ev zêde em tiştekî ku em nîşan bidin tune. Ji xwe bê bê şûştin û de deyn ser agir bila bikele ew. Belê. Ev hin malzemê dî jî hatin ev çi ne? Ez vê ca vê şer bêjim. Va tişkek goşteke. Erê. Erê. Ev jî ev jî wê bikelê. Bikele. Û nok jî wê di nav hev de bikelê. Berê bawer qewrandin reva her de ser kevin. He. Warga war kelandin. Tamam eva nok û ew wê paşê bikevine ser. Tamam ev ya jî hûn çêkin. Tamam. Niha êdî dora goştê kutayî. Erê goştê kutayî. Baş heliya ye ji xwe ew ê di nava wê hûrkê de bihele. Niha ez ne şaş bim malzemê me hinek kêm hatibûn ev are ya we ji bîr kiribû niha tişt nabe hat bîra me û ev jî hêk e. Sebê tamê wî pir xweş. Ev hêk li nav wî dikeve. Yani niha wê bikeve nav ar. Bisirê ar jî tîşkekî. Wê bikeve nav wî. Tamam. Va çira dikeve ki Sebê him şebab him çito bêjim xwe xirte xirt dike va nerm dike xweş dike. Xweş dike tamam. Xwarina boranî xwarinek kevnar yê herêmê ye. Her wiha çêkirina wî jî ne ewqasî hêsan e. Lê belê tê gotin ku hêja ye vê zehmetiyê. Em jî piştî çêkirina wî qediya em ê li tama wê binêrin û bibînin ka gelo çiqas hêja ye. Belê temaşevanên hêja hevîrê me temam bûye qediya ne? Qediya. Piştî qederê 15 20 deqe hat hevîrkirin. Erê. Niha û temam bû goştê xwe me li navê xist û her wiha dimiskirê îsotê îsot û sirûcê kirê em bêjin. Ew niha me heloqa çêkin. Dest pê kin çêkin ka çawa hûn çêdikin. Ew ha piçûk piçûk hûr hûr çêdibin. Erê. Glover dibin. Erê. Tamam. Desta da. Belê. Belê ew waya vê derê herêmê çê çê. Me vê xwarinê min navî bihîst. Bi rastî ez ya rastî bêjim min nû saet kir. Bala min kişand yani. Erê. Me got me got teqez gerek em vê xwarinê çêkin ka çawa çêdibe ku wê çêdikin em herin bibînin. Em rastî we hatin gelek baş çêbû. Sax bin hem wek gundekî kevnare xuya dike hem hêla sînor e û her wiha me got cîranê Kobanî ye û gundekî em dikarin bêjin. Berê ez bawerim vê derê Ermenî dijîn. Belê. Her wiha derdora we Êzidî hebûne. Êzidî jî hebû. Nemane kêm mane lê belê lê belê dîsa jî ew dîroka wan heye. Eslê min Êzidî ye. Eslê te Êzidî ye. Em jî Êzidî ye. Kurdekî Êzidî. Ku ez Kurdekî Êzidî me ama kevnareke demeke dirêj e derketine. Ew jî ew jî pirsgirêkekî vê pirsgirêkekî erê. Erdnîgarî ye ji ber ku Erê. Gelek zehmetî Pir zehmetî, pir zehmetî. Êzidiya, Ermeniya zehmetiya kişandin û her wiha wenda bûn. Belê. Nema. Bapîra min ji Şengalê hat. Ji Şengalê hatine bapîra min Şengalê hat. Em hên heyanî bavê min sax bû. Merove me li Iraqê hebûn. Belê. Dûranî Iraqê got ew sedem ew herba derxist. Ew merova me gî çûn. Ew gî çûn qediyan. Ew jî Erê ew jî qedereke kurmancan. Ew jî qederek erê. Mirov nebêje qederek. Ew wanî bêjim. Kesên ku van dera birêve dibirin di desthilatdar bûn û her wiha zilm û zorê gelî dikirin gelek tişta kirine. Nayê gotinî. Ne nê gotin. Zilmê vêlê jî. Zêde. Berî sedsala Ermeniya ji va dera koç kirin, Belê, qetil kirin. belê, belê, belê. Temama ji vê derê Çûn. ajotin. Kes Mal, nehiştin. milkê wî talan kirin, her tiştî wî talan kirin, birin. Yani tiştekî wan nehiştin. Yani ew ji demek bû derbas bû. İnşallah ji niha pê de Niha êdî xweşî inşallah. derbas bû. Hêviya me jî ew ye. Îro Xwaza me jî ew e. Li hêla Efrînê, Rojava erê. gelek mirov milet bi hev re dijîn, jiyanê dikin, jiyanekî xweş derbas dikin. Esas ku Dixwazin li her derî ev. Ji ber ku çêkirina xwarinê hinek bi meşaqet e, mirov alîkariya hev bike baştir e. Wek hûn dibînin bi rastî jî ger piştgiriya Fatma û Nazlî nebûya ez û dayika Emîne me yê gelek zehmetî bikişanda. Belê hiloqê me çêkirinay berdewam dikin demek dirêj dewam dike wek me destpê jî kê jî got xwanek zehmet e gerek e mirov bênfire be mirov birçî be jî divê dîsa jî bênfire be bi sebrekî mezin em li bendê ne ku temam bibe lê belê Ez bawerim surprîzekî me ji wê çêbe, em ê şîraniyekî di ber de çêkin. Heta ev berdewam dike temam dibe, em ê şîraniya xwe jî niha çêkin. Em ê herin hundir wiya çêkin. Şîraniya ku tê ji me re çêkî çi ye? Kuncî ye. Navê navê bi giştî çi hûn bêjinê? Navê xwe giştî Aqît e. Aqît. Aqît e. Şîraniya Aqît em ê çêkin ji we re. Şîraniya Aqît e. Niha çi dikeve navê çi heremî ye ew jî. Ew jî heremî ye. Baş e nexwe dema bila ev der berdewam bikin ez û te em derbasî hundir bibin. Em ya jî nîşanê temaşevanê xwe bidin ka Aqît çawa tê çêkirin. Em wî jî bibînin. Dixwazî dixwazî li vir nebêje em li wir çi dikeve navê em ê yek bi yek bibînin. Tamam. Belê niha em derbas bibin. Kerem kî. Li aliyek holik tên çêkirin, li aliyek goşt û nok û silk dipije. Me got em jî vala nemînin û dest bi çêkirina şêraniya xwe bikin. Ji ber ku dayika Emîne dixwaze piştî boraniyê şîraniyekî herêmî jî bide me. Ya rastî ew jî ji me re bû wek surprîzek. Belê temaşevanên hêja me li derve xwarina xwe boranî me çê dikir ew li wê derê berdewam dikir. Berdewam dikir. Em hatin hundir niha em dixwazin şîraniya xwe jî bere çêkin ew jî surprîz bû ji bo me bi rastî. Belê. Aqît. Aqît. Ji kunciyê çêdibe her wiha Ka tu ji me re bêje çi di navê di nav dikeve? Ji berê de mot dimse dimsê şîrîne mot e ê dibiye ê dibiye erê. Eva jî kuncî ye. Belê. Dikî va cihê bikere va jî cihê biqewire. Ev ê bikene dimsa me. Erê. Ev jî em ê biqelînin. Biqelînin. Û ew jî goz e. Erê. Ayrıca jî şeker. Qedehekî jî şekir. Erê. Qedehekî çayê. Qedehekî çayê şekir. Şekir wê bikeve navê. Şêraniya bi navê Aqît berhemêk herêmî ye. Tiştên dikevin navê jî li vê erdnîgarê şîn dibin. Her wiha çêkirina wî jî ne zehmet e. Her kes dikare di mala xwe de bi hêsanî çêke. Va dike bikele, çêke berdine vê. Berdî ser wî. Berdine ser wî. Gozê xwe jî têke, bicemidîn buzlixê kin. Piştî ku çêbû keliya. Sar bibe. Sar bibe tişkî sar bibe dûra jî piştî Tamam em ê wî jî nîşan bidin niha xwazî bila ew bîne. Em dest pê em dest pê bikin. Tamam. Tu wî deynî ser wê. Deyn ser tu pê sor bikin. Ez jî alîkariya te bikim. Bila ew ser wê be. Tamam. Em ê kuncîk lê bidin qelînin. Ew piştî ku keliya temam dibe ne? Erê. Piştî ku keliya ji xwe hêdî hêdî. Piştî xwe çişkî bikere va jî temamî le sor bibe. Hişk bibe. Tamam. A ez ê vê berdime ser û berdime tepsiyê xwe. Tamam. Aqîda me jî bi awayî çêdibe. Erê kîlo sahneke mezin dimse. Yani kîloyeke. Erê di sahneke mezin dimse. Ev jî qederê nîv kîlo ye. Qederê kîlokê. Ev jî kîloyek heye. Belê. Xwarina berdewam be. Em ê wê dê berdewam bikin. Tamam. Piştî çêkirina şîraniyê qediya niha em ê çêkirina boraniyê berdewam bikin. Ji bo wê em diçin ber tifikê. Niha me agirê xwe pêxistiye û em tawa xwe me danî ser. Ew ew heloqê ku me çêkirine. Erê, vê me têkin. Sor bikin. Erê, ev me têkin. Tamam, te rûnê xwe berdayî. Ev ji bo çi têne sorkirin? Çima min sor dikî wana? Va sebê Temaya xwe xweş be seba boranî. Ha, ji bo wî? Edeta xwe şîva herêmî xweş e navdar. Holik sor xweş dibe. Dikeve têxî çi? Tevî tê bi hev re berdîse. Na. Arê xwe kêm be arê xwe kêm be we bişatin. Ên bulgur bin tê de. Erê. Ya erê. Zêde be. Zêde be. Temaşevanên me pê zanin, hin cara em bernameyên xwe bi şêwazê da û dapîran li ser agir li derve çêdikin. Her tim em tînin ziman. Bi rastî jî xwarina li ser argûnê çêdibe tama wê cuda ye. Ev herhalde sor bû, şebab sor bû. Xwazî em derxin. Derxin, Em derxin wayê dî em ê berdinê. Amadekirina holika temam bû. Vaye xuya ye goşt, nok û silk jî di nav hev de baş pijiyaye. Êdî dem dema xwarina boraniya navdar e. Belê me xwarina xwe hema bêje temam kir, boranî îro me ji bo we çêkir. Li derve hema her tiştê xwe me tevlî hev kirin û heloqê xwe çêkir û her wiha xwarina dî jî me ser tûpê pijand. Karê me qediya, me şîraniya xwe jî çêkir. Ew jî li hazir herhalde amade ye. Wek me anî ziman me xwarina xwe qedand niha em ê derbazî hundir bibin êdî em ê xwarina xwe bixwin em ê nîşanê we jî bidin ka tiştekî çawa derketiye. Tê hêj li hundir jî Hinek karê me heye em wî jî bikin û em êdî hê neqediyaye. Hinek em wî jî bikin û em ê paşî sifra xwe deynin em ê xwarina xwe bixwin dê ka kereng em derbas bibin. Belê me piştî demek dirêj û zehmetiya ku me kişand em hatin niha ser sifra xwe rûniştine me xwarina xwe daniye lê belê hêj karê me neqediyaye dayika Emîne wê ji me re niha behs bike ka wê çi bike lê belê ez dixwazim hinek behsa sifra me bikim ber de birinc me çêkiriye. Her wiha salata me heye. Ev xwarinekî dî we çêkiriye. Va xwarina jî kundir e. Kundir e. Goştê qîme ê çî vî da jî malzeme heye. Hûn jê re dibêjin çi? Oturtme. Oturtme hûn dibêjin ê baş e. Niha tabî em hatin dawiya bernama xwe lê belê em ê nîşan bidin ka boranî herî dawî dibe tiştekî çawa. Em tu ya jî dikarî ji me re bêjî niha me me hiloqê xwe çêkirin, qelandin, her wiha silk û goşt û nok me tevlî hev kir. Ew ya tu îca dikarî nîşanê me bidî ka çawa çi çêbûye? Va nok û goşt û silk e. Tamam. İçi vê jî Ev ev ê ku me qelandin ew. Erê va bulxur e. Goştê ve hey me çêkir sor kir. Erê. Sor kir ew ya jî berdine ser. Berdine ser. Erê. Îcar li ser vê jî dila te xwast sîre mast e. Yani dema li derve te got hin tiştê dî jî dikevin navê ew jî ev bû. Ev jî tiştekî muhîm e. Muhîm e sîre. Mastê bi sîre. Mastê bi sîre. Ev a sîrê me jî li vê em vê jî dixwazin tevlî bikin. Ew jî goreyê kêfan dila te. Belê. Dila te xwestiye ser kî hîn xweş tehma wî xweş Ev jî mastê bi sîre em dike. Viya jî em ê li ser xwarinê bikin na? Erê. Tamam ev jî em ê li ser bikin. Dixwazî ka wî jî nîşanê me bide çawa çêdibe. Ava tamam bû. Niha boraniya me tamam e. Tamam bû. Di ka werin em carekî din temaşe bikin da ku me boranî çawa çêkir. Di serî de em hûrkê xwe yê esmer, goştê kutayî, îsota pûl, îsota reş, kevçiyek ava bacana, pîvaz û xwê tevlî hev dikin û hevîr dikin. Ev kar qederê 15 20 deqîqe berdewam dike. Paşî em rahên navîn a silkê xwe ji pelê wî paqij dikin û hûr dikin. Silkê ku hatin hûrkirin tevlî goştê berxê û nok di nav quşxanê de dikelînin. Ew hevîra ku me ji hûrikê çêkir niha em dikin libê biçûk û gilover. Pêwîst e pîvaz ji nava wî bên derxistin. Van libê holika em di nav rûnê de sor dikin. Piştî em mastê xwe yê bi sîr jî çêdikin, xwarinên xwe yê cuda cuda me pijandibû dêxin nava firaqê û mastê xwe yê sîrkirî berdidin ser. Niha boraniya me ji xwarinê re amade ye. Aha, şîraniya me jî hat, wî jî me nîşanê temaşevanê xwe dabû ji xwe çêkirina wî aqît. Dimse. Erê ew ya şekir e. Kuncî û kuncî ye. Şekir û her wiha goz me Goz e, tev Ya jî me çêkir, şîraniya me jî hazir e, piştî xwarinê me wî jî bixwin. Niha êdî xwarina me temam e, na? Temam e. Va xwarina me temam e. Ê baş e. Destê te sax be. Birince loşî can be min ser çavê min Rastî em saeta pê ve man, me derve me arbûna xwe pê xist. Li ser agir me hinek jê pijandin, hinek li hundir me çêkirin û niha xwarina me amade bûye êdî dor hat ku Nanê me jî nanê tîrê ye. Ev jî nanê sêlê ye. Hûn bi xwe çêdikin? Ez erê. Hûn bi xwe çêdikin wê nanê jî. Em dema vê bernameyê em timî dixwazin Tiştên xwezayî û her wiha herêmî nîşanê we bidin. Wek tê zanîn li Kurdistanê gelek xwarinên navdar û xweş hene û têne çêkirin. Yek ji van cîha jî Riha ye. Riha bi taybetî jî bi xwarinê xwe tê naskirin. Me jî em hatin bûn mêvan li dayika Emîne em bûne mêvan me got ji me re bila boranî çêke. Wê jî digel emrê xwe, temenê xwe jî û nexweşiya xwe jî me neşikand û ji me re xwarinê çêkir. Niha em jî rûniştine ku îdî em dest pê bikin bixwin. Ez dixwazim li tama wî binêrim dest pê kê em ê paşî xatirê xwe bixwazin ji temaşevanê xwe. Ji bo vê xwarina navdar û kevnar bibînin em ji rêyek dûvedirêj hatin û bi rastî jî em gelek kêfxweş bûn. Em bûn mêvanê dayika Emîne û me xwarina boranî ji bo we amade kir. Deşta Pirsûsê mazûvaniyek gelek xweş ji bo me kir. Xuya ye carek din em ê li van diyara bibin mêvan. Ji hev dûr. Dûr dûr. Zêde gelekî dûr. Ji hev dûr in û di nav hev de ne. Erê. Goştê va goştê teze. Ev ji xwe goşî wekî cuda di nav de heye. Her wiha evana ku me çêkir me goşt tevlî wî jî kiribû ji xwe. Belê. Goştê kutayî bû. Goştê kutayî me tevlî kiribû. Bi rastî jî xwarinekê pir xweş çêbûye. Em dîsa dibên destê we sax be. Em spas dikin ji bo vî keda we we zehmetî di ber me de dît. İnşallah di rojên pêş me de jî em ê dîsa bine mêvan ji we re. Demeka xweş de demeka azadî bijî gotin em cem hev bijîn. İnşallah, inşallah em jî wa hêvî dikin. Belê temaşevanên hêja em hatibûn Rihayê em li Pirsûsê bûn gundê Midêbê. Midêbê me li vir ji we re boranî çêkir. Her wekî ku di nava bernameyê de jî dît ji serê heta binî boranî çawa tê çêkirin. Hûn jî dikarin malê xwe vî xwarinê vî xwarina xweş hûn çêkin. Niha êdî em hatine dawiya bernama xwe. Em ê xatirê xwe ji we bixwazin û em ê dest bi xwarina xwe bikin. Heta bernameyekî dî bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Bi xwestina xatirê xwe em carek din bi bîra we bêxin da ku.